têkoşîn û di nava refên berxwedaniyê cî girtin de didin, wê ev welat, wê ev gel her serbilind, her azad jiyan bike. Îro ku eger em li welatê xwe azad jiyan dikin, di pêşengiya şehîdan de em azad jiyan dikin. Bi fedaytiya ked û xurtên li ser vê axê em bi wê azad jiyan dikin. Ji bona vê li hemberî tevayî şehîdên şoreşê, li hember mezinahiya wan, li hemberî qehremantiya wan, li hemberî meşa wan î bê teredût û ya fedaytî em bejna xwe ditewînin. Hevalên hêja ku navê dewra me Şehîd Derya ye, Şehîd Derya hevalekî di umrekî ciwan de xwest di nava refên tekoşînê de cî bigire û di nava berxwedaniyê û di çeperên herî pêş de ji bo vî gelî xwe feda bike. Di berxwedaniya ku dijmin bi hezaran artêşa xwe hanî ser herema me di berxwedaniya Sawamea de gelek qehremana xwe feda kir, yek ji wê qehremanna Şehîd Derya bû. Di vî welatî de asta pêşketinê, asta berxwedaniyê, asta azadiyê ku gel îro gihîştiyê gelekî mezin e. Ji ber vê em ji dijminê xwe re dibêjin. Azadiya Zendî ya! Ji bo Sûriyekî demokratîk. Ji bo Sûriyekî demokratîk û Kurdistanekî azad. Min Viyan Kobanê Azad em niha di dewrakê re derbas bûn, dewra perwerda siyasî û eskerî, Akademiya Şehîd Çîlan û dewra Şehîd Derya Dilovan. Em jimarê me çar kes bûn, em giştî hevalê YPJ'ê bûn. Me dewra xwe perwerdê me perwerdê xwe ji xwe re esas girt. Yanî ji ber kî niha vê demê giştî de perwerde me gerek e. Em bê perwerde nikarin ti karî bikin. Mesela demê pratîkê em bê perwerde em nikarin bikin. Perwerdê siyasî û eskerî yanî siyasî ji me gerek e û eskerî ji me gerek e vê demê de. Banga min ji hevalê jin re hene, jinê me Kobanê, jinê me hemû deran kî werin beşdarî refên YPJ'ê bibin, refên azadiyê, li azadî xwe bigerin ji ber kî niha jin yanî gerek di mal de nemîne, jin koletî xwe derbas. Min Derya Kobanê ez Akademiya Şehîd Şîlan û ji dewra Şehîd Derya Dilovan yanî êjmarê me çend kes bû û me perwerda xwe jî dît em pir pê kêfxweş bûn jî. Yanî dema ku Derya şehîd ket ez pir pê tesîr bûm. Yanî min dixwest ku hemşînê wê ji rakin şehîd ji qelêşê wê rakin cerdê wê xwe bikin hemşînê Efrînê wê erdê nêdin. Yanî di eyn yek şehîd ket bes eyn yanî di ew şoreşgerê xwe de pir xurt bû. Ew ê xwe pir azad bû yanî hewa xwe de. Yanî YPG'ê tol hildanî ciwana van kirin. Serkeftin serkeftin kirin para me. Bijî şehîd Şîlan, bijî şehîd Awaz, bijî şehîd Rohat dengê Wanê ye. Bijî şehîd Erdal, bijî şehîd Derya, bijî şehîd Temen dengê Wanê ye.